بینەرên hêja û ezîz ji bernameya hunerê silav û rês ji bo we. Piştî demekî kin em dîsa di pêşberî we ne. Îro mêvanên me şanoger, sê lîstikvanên jêhatî û berkeftî wekî her mêvanên xelekê yên vê bernamê em ê li gel hev demê derbas kin û bi hev re bikenin û bi hev re bifikirin. Hûn ê ji nêzdetir mêvanên me nas bikin. Ji bo vê jî em gazî mêvanê xwe bikin. Ji şanoya Batmanê yenî sahneyê Erdal Kaya, Pelda Bal, Kenan Demir. Kerem kin. Em wisa Kerem kin. Kerem kin. No, vê derê. Wa. Ya. Kerem kin. Ji bo derê hêr ji zû. Pêşî em mêvanê xwe ser piya hinekî disekinin ew enerjiya wa dinêrin û bejn û bala wa dinêrin. Dixwazin temaşevanên me jî bejn û bala wa bibînin ka Gerek baş. çi qama wa çi maşallah. û paş keyfa wa çawa. Başım. Gerek başa. Metadît em baştir bûn. Min hûn dîtin ez başdirim misafêjin. Em rûniştî berdevam bikin. Ji xwe sohbeta me hêj dirêj ê berdevam bike. Kerem kin fermû. Keyfa wa çawê hûn baş û selamet. Gelekî spas. Ne derekî zêde dûr. Ji Batmanê heta vê derê me hûn westandin. Di vê roj û Remezanê de û Remezana we jî pîroz be û ya hemû kesê û çi baweriya wa Lê fitarî bûne mala xwe tixunt me ew kinekê helî. Na tarî nebe. Ne bu fitarî bû yani. Fitare. Em dizanê kengî ew ku bibe bername. Şa nebe av xwarin û nizam çi kirin. Na heyran ji xwe fitare ew biye û saeta me nehê êdî Şevê. bore û nîvê şevê ber bi nîvê şevê ve diçin. Tu îro xwe wekî bafî hîstekiyan Na. berdi. Ez erdalım. Çi ev mesele wê lê em ê beriya wê ji xwe hewce nake bêjim Erdal ka Kerem ke tu xwedê xwe em tev nasin. Êdî em wê qonaxê derbas bûne. Temaşevanên me jî di wê ew ê de ne. Pelda mêvana me بله Yani henek de. dibe dev ji erdal bardin. Erdal ji xwe yê êdîam ji Erdal aciz bim bes Erdal spêdê Erdal serê Gerek spas. em hinek peldayê nas bikin em ê paşî werin te mijara te cida ye. Lîstikvana şanoyî اره دمک دریج راست از لیستکوانی دکم لی جارنا ناو برکت سال 2000 و دهان دست بکر بو 2013 من لیستکی ساعتکی مونولوگک لیست بو پشتیوی مونولوگک ده درکت ده هب مونولوگ من هبون monolog yani listik لیستکوانی یک کسی از لی Kenan نوند Nazar'ın چند جواب هنری olursa. دخبتیم پشتیوی شانویا باجر تبلی کما شانویا باجر بوم وک لیستکوان و داویش خوشانو هات گرتن و دمکی المور دمی وک لیستکوانک خبتیم پاشجی و گریان باتباری دیسا یعنی صحنه و هری داویجی بشر مولا پرفورمانس را خبتم یعنی اصلا مساهمه قدرم تبلیه و ما مسته از چی قدر ما توا تبلیغ میکو قدر اوی هنک زلال ها باش کرم کش بلاش مرا بجا میشه دوی بچین باتمان جو خو وان سال داوی تایبتی بیا وارگه اوی وکی هیلینا شانوگران اره اغلبه شانوگر شوی داره هنکی دیترژیرتر او پرانیش جوان تو دینه Ez ne cuvahan کنانجی دیسا هم بیشن لیستکوانی شانوی و کسی که سرکفتی پلدای نباشتر بی ام تخوازن تجی ناس بکن و بیجا پاشی بله اجی باتمانه ما کوچره باتمانه ما یارست. تو کوچری اره. حتی کنگی هنی کوچر بنیدی ما هون نشتاجه نبود تشته کو ها او ناسنامه امی او کیش بسر مناشه. جبو کو قابل الناس ام کوچرن مثلا باتمانه چه بیجم از ها کوهاتم براستی جی يعني ما نبش راحتنا باتمان اللي ما خدناه دور هيك صار دي تقويا وك هيلينا او كان يا نابرا باتمان سيرتي وين عبالي دهاتن اري جالك جراجي تدي هافينا مر تشا اوكي زوزانا تجارة خسرتي حسابنا كي
اساس ام صحيح، کوچری صحيح. بوتینه یا راست بوتي yani دکارم بیشم سرت وید ام هنا يدي بيدا باش انتو حتى جولامير جيبي دبا yani Ez bawer nakim got koçer. شما شما؟ مثلا نشانه Kabê çima? شما Panîr naxwe. aha هري بنير ناخذ Panîr Panîr ka naxwe. koçerekî got panîr naxwe heye yani çê dibe. قربان سري ما قري ندا ما نليبي ev rast ez dikarim tiştekî bêjim باورك مسألة تجي قوية هوالك ما هبو يك وسا أوك وجوده بارانش باوركم بينه بيرا خد ناس بكه هوالك شبوشة دهات بيرا رونش صحبات ذكر دكو قالي كان مجد وقت خدا جوي هاتنا جبوشة هاتنا أصلا جبوشينا تلي مزاجر حفتي كدي هيا ما كدي سر درباز بو هوالك ج هم بيج شر نخيتات أنا جزيرتات دكو داوي كان أصلي خوش جزيرة يعني زا بابي مش جزيرينا يا بيحنك نعبرك داد دبو جولميري بو موشي بو أول ليه والله من كرد قصصا لما مثلا جيجي مي اكتنا يا ام بيجن هر تمام لي بمين تنا جانا جمن بيجن كوني خلي دان أو دار يوم دبين تشكدري دبين باتمان دبي كدرا باتمان بيجم نظام شو بيجم دبين جند دبين تنا دبي شاتنا دبين كوچرم يعني جيجي ثابت يوم كو از لي بمين ما تنا شما بنير ناخذ چوا شما بنير ناخذ از گوش دایک جی بو من نکارم بخوام مخابن بنير سيرك إبي سيرك قن کارم قد من ده جدرم Çawa koçeri ya. چاو کوچه تو چاو لیستکوانی Di nav panîr de çê bûye. yani Zozana û panîr naxwe. خوشka min gelekî ji min piçûktir bû zarokatiye de rojekî girêtek panîr desta dabû û da dû min بله ez reviyam wê da dû min dawî ez ketim quncikekî û ez saft kirim û panîr bi cilê me ve anî şalê min hemû bû panîr û ez carekî ve giriyam Ji ber wê. erê min got diya xwe zû zû were were şalê min ji min bikem here bişo لیستکوانی ده چیروکا ده لیستکوانی چاوا دست بکر کنگی دست بکر چیروکا- آدم من هنگ لینه رو با خفتنی belê همشیرات ده و لابوراتوار و پاشی هاده هم بیشن جانو کجامیران لیستکوانی دست بکر erê rast e ya min aras wiha çêbû şanoya bajêr ya batmanê hebû û hevalên min wir dilîstin û lîstikek dixebitîn rojekî hevalekî min got were em dixwazin tu ji me re lîstikê sererast bikî ji hêla Kurdî ve ez mamostê Kurdî bûm wê demê min mamostetiya Kurdî dikir îca min jî got baş e sersera serçava hûn karekî Kurdî dikin ez ê jî bi kêfxweşî werim ez çûm gotin em dersên şanoyê didin bi Kurdî min got bi Kurdî be ez jî têm کو کردی و هر تشتی کو کردی و erê çûm wê qursê û piştra tevlî şanoya bajêr bûm Carekê bû abûye lîstikvan. 2013 de بوی لیستکوان Lîstikvanekî gelek baş. لوسا سرباز دامن کنان ناسکر جمیش و yani ام بیشن ام تمنه که دانشی belê لی سرباز دا لیستکا سرباز دامن تایبتی کنان و دلی داناس که رو لیستکوانی ویشی تماشاوان این کو راست لیستکا سرباز یاست یعنی صحنه هاتی دزانن yani لیستکا کی گلک سرکفتی و آستکی و بلند هیا یک جوا لیستکوانین سرکفتی یک کنان من و دلی ناسکر gelekî spas نزانم وقتی دی لیستی دیدا چوان گرکم ببینم divê bên temaşe bikin Şixaynî serbaz jî min her duya nedîne dî de jî min temaşe kirine gelek serkeftîne. Yani ne kolba min ez dibêjim. نکو کد ما یعنی صحنه دارم اویجی Sonrakiya dike یا حیران سالا دی بو ما آخفتی ام نو یعنی صحنه ام نکو هرنی Allah me bawer ke biguherîn. Lê ne em vêga Yaqûb nelûre em ê em li vir biguherînin em piştre vagînin wê hevalê me Yaqûb mecbûr. ام بریارا ویل وی داری بدن و پاشی او بکن بابو تماشاوانا ببر اول بنه اوی پاشی رو ببن یعنی صحنه دبا آن نابه Em tenêl virin ez û pelda û kenan em ê bêjin heyra ne sûce me. Ti sûce erê Em karim bêjin. Sûce Yaqûb wane. lê divê em navekî ji wan re bibînin ji ber ku digot berê em gelekî li navekî geriyan em me nediye min got Kurî de we nediye got اخوات کردی Jarî divê min got Te bawer kir. cardin min got Kurdî de dîsa got min got baş e حنک هیله که تشتک صحیح Wallah yani hatta ha em ne fikri bile çima ne be yani.
از جایی که نام- سال دیگه گازی وکم چه سازی پرسی شد tamam بپرس. بالا خوش و ناکم کن تا او بحث شانو باجر کر بیجا پاشی لحف خاطنا و یا کلیانی صحنه دا بله چوا چی بو آرست هاچه بو دمکیش خواه گلک تشکت نابره تدی شانو باجر دا شانو گه هاتن گرتن پشتی دمکی و ام مقاد ندیتن ام چکی دورمان وسا سربوریک و نابره دا درباس بو داوی حوالن یعنی صحنه او کرن گوتن وەک چاوا ئێدی جێک نەما بە قەنە بە ئەم جێکی ئاوا بکەن پێنج هەوا شەش هەوا لێ مەگەیشتن هەب و جێکی خۆش ئاواکردن و داویێ گەڵام بژی لە باژار ڤەگەریان و ئەوانژی بە دڵخوازی گازی مەکرد و مەژی شخۆیان بەندە تشتێکی وسا بوون لێنهاژی نەتەنێ یعنی سەحنە تدی ڕوتێل جلوێ باتمانێ هەیە کومنوی ڕۆژی هەیە لێ دەریدی ساوژی پشتی وان دەمان هاتوێکردن پشتی دەمێن کو شانۆگێ هاتەنگردن یە تایبەتیەن شارەداریان و پشترا هێدی هێدی وسا پێشکەت خۆش بوو و نەهاژی قارسی ساڵێکەیە و ساڵێکی نیوەیە ئەم وەک شەرمۆڵە پەرفۆرمانسێژی لە باتمانێ کار دەکەن ئەز و پەلدا تایبەتی وەک لیستکمانم وێ دەرێ ئیساڵمە دوو لیستکێن ئەوکێ دەرخستن یە شەرمۆڵە پەرفۆرمانسە دەرخستن یەک مەموزین یەکیشی بووکەلێکی بەری درۆژەمە پرۆمیێرە بووکەلێکیشی گەلێکی خۆش دەرباز بوو مەموزین خوش بوو فۆرماتێکی جدا بوو دەدیت چەند لیستکێن ئانەم بێژم شێوەیەن جدا بەرەنها شێلا شان و ئامادەێڤە هات لیستن و ئەوکردن لێ یاوە هەنێکێکی جداتر بوو ji dengbêj res û bawerkim hezkem hûn behs bikin me tekstek yanî taybetî Mîrzametîn tekstek ku ne tekstek şanoyê ye dengbêjî ye bi dengbêjî hatiye gotin kilameke got gelek meriv dikare çawa derxe li ser dîwana şanoyê yanî wêya jî wiha nav dike dîwana şanoyê wek wisa binav dike û bi rastî me ev qasî me hukû nîvê da me derxist ser şanoya yani ewka şanoyê dîwana şanoyê gelekî xweşî derbas bû em hatin me li vir jî lîst demekê nêz de me turnaya wê jî kir li gelek bajaran pir xweşî derbas bû û alaqeyek û ev lîstikekî ewkê jî xwemalî em dikarin bêjin hêla şêwazê ve û hêla rêbazên ku em têda şixulîne bi her awayî em lîstikekî xwemalî ye yani me xebata xwe bigire yani ya laşgermkirinê bigire heta ya dawiyê lîstikê da jî hemû me rêbazên xwemalî xwe amade kir mînak me ji bo ku em kondisyona xwe bilind bikin laşê xwe amade bikin heta me ku nîvê her roj em diçûn me saetek û deh deqe me goven digirt ku em kondisyona xwe laşê xwe ji vê yekê re amade bikin di lîstikê de govan goven tune lê me laşê xwe bi vêya belê tenê her lîstikê hûn wî tiştê dikin na elbet figür hene figürên rêbazên ew ê hene ê ku ji bo wek perwerde ew ê hene ji bo lîstvaniya Yani ji berê lîstikvan tev erê laşê xwe vedikin dengê xwe vedikin lê tiştê ku kenan namijara govan de hinek tiştê konseptekî cida bûlo laşê xwe Bele, bele. vekin ya mesela dengê xwe jî me bi strana Aliyodîno vedikirim mînak tedî tê bo me bêjî paş ez nizanim bêjim Nizam ji bêje. bo deng vekirinê zeh xweş e dengê wî nexweş pelda bêje rast bêje memû ez dixwazim memû te karaktera memû tileyîs ji xwe porê memû Karaktera tune me. bû kesek nizane destanekî çend hezar sal berê kî zane memê kel bû keçel bû porê wî hebû tune kesiyê wî hebû tune bû lê tiştek wisa heye tu zanî kenan dema em behsê karakterekê dikin yekser tu civat ya tu dirêj neke jê re bêjim dibe men qeşeng bû qaşayî bû çima tu wî me yani dema ku karakterên wek me muzîn ew dibe yekser çi tê bîra mirov yekî Yani. porê wî tu cihda çima her tim divê mem qeşeng be Roma û qeşeng be nizanim kesên vîya wê qeşeng Mabela carekê ji wekî be wê yani em jî insanin gonet lîstibûna têdî salê gotbûna
نزانم ev lîstik berdewam dike بله nefsa, بله دمك نزدت آمده جی turnev من ew بدري ê أري û bukalekî jî لیزه tê. و Bu بوكالكي kaleki işte yani. هر دو بهوره Bukalekî em peyvekî nav da heye em wê piçek zelal bikin lek Lek. ne lekê ku em zanin wek qewmekî ewekî أري يعني Plastik. plastik lek em jî dibêjin lek bukalekî Buka plastik arast. û Evet. peldaşî dûr de lîstikvaniyeka gelek xweş. Me temaşe kir ez çûme premiera wê gelek baş bû. Gelek Nizam ser. te gelek gelek pestê wê de Valla ez dibêjim mara temaşe bikin. Ê were Amedê jî. Serbazê ew kiriye serbazê wekî min gotî lîstika herî dawî me temaşe kir cara sê çawa bêjim nêrînek ew ê ava kiriye te dît wextê ku mirov diçe lîstikekê tiştekî temaşe dike an stranekî piştî wê tu dibêjî tiştekî di ser wê de tiştekî di ser wê de an qenebe tiştekî bi beramberî wê helbet her lîstikekê li gorî mijara xwe tamekî wê cide heye ew hêlekê piçek behsê lekê bikin bukalekî çend lîstik wan hene Evet. çi qas ewa wê provayên wê û derfetên wê çi bû derfetan ji em têxin nav da ji bo lîstikekê em dema ku amadekariya xwe dikin an yenî sahne heta ku lîstikekê tîne asta ser ew ê sahnê performansê nişan bide çi dikin Ara seride piştî ya di dema pandemiyê de me tiştek keşf kir ew jî Zoom. Têkiliyê me yê bi şermola performansê re ser Zoomê ava bû. Bi ser Zoomê bi awayekî online perwerdehiyên dîroka şanoyê filan hat dayîn. Ez û Kenan jî tevlî wê ew ê bûn. Piştî wê bi dema me biryar da em memûzîn bilîzin. Me prosesekî ava kir heta ku em werin pratîkê. Me xwendinan kir, memûzîn xwend, dengbêj reso xwend, Ehmedê Xanê xwend, em çima dengbêj reso dilîzin. Yani me tekst em hakîmî tekstê bûn. Pişt re em derbasî pratîkê bûn û her roj bênavber hefteyê 6 roj sibê heya êvarê bi awayekî tempoyekî bilind heta 5-6 saet 10 şeveqê heta 5-6 lîstik bi wî hawî derket. Bûka lekî jî ji me re da nîşandan ku em dikarin wî jî bi awayekî wiha çareser bikin. Yani piştî ku dîsa mamoste çû Almanya em bi hev re ketin têkiliyê me tekst wergirt me derheqê wî de dîsa çend nivîsa ji me re şand fîlman şand em dixwazin tiştek çawa ava bikin heta ku hat me ji bera xwe kir sê lîstikvanin tê de dijin û zilamekî ku piştî leşkeriyê derûniya wî xera dibe ji civakê dûr dikeve ji rastiya xwe dûr dikeve û diçe ji xwe re bistekî mankenekî distîne û evîndara wî jî heye ku 5 sal e bi hev re dergistiya wî heye. Ji çîroka Sadık Hidayet wek away ku uyarlama Nîrzametîn ji wir feyz girtiye arast çîroka xwe. Îcar yani ev zilam hêdî hêdî çiqa diçe qet naaxive yani qet bi civakê re bi hevala xwe re têkilî danayne. Hevala wî jî dixwaze pê dihese ku tiştek wiha di wê malê de ye û hêdî hêdî xwe dişibîne wê bûstê. Dibe bûstek ew jî dibe tiştekî bêreh yani sedem vê yekê dawiyê de wan bi hev şaş dike. Her awayî cilê xwe jî wekî wê çê dike dawiyê de zilam tê bi şaşî hevala xwe dikuje. Yani qara komediye lîstik. Yani a rast tiştê ku kêfa min jê re hat dema ku tu ji rastiya xwe dûr bikevî nehew jê tu wekî fîzîkî bimirî ji xwe tu dimirî yani. Ew mijara ku çiqas însan taybetî ji bo jinê û ji bo vê serdemê her tişt çiqas bûye sanal, têkilî çiqas bûne sanal, herkes çiqas dişibe hev, her tişt bûye estetîk yani he xwezayiya mirova çiqas însan ji xwezayiya xwe dûr dikevin. Hinek mijar li ser vê yekê ye ve kêfa min gelek ji wê re jî hat. Îca ew pêvajoya ku jinik wê kesê dibîne filan bêvan yani wisa gelek bi awayekî komedî dizîvire lîstik û dawiyê de bi mirinekî diqede. min lîstik temaşe kir Evet. lîstik temaşe kir xilas çû Te çima dawiya wê got. Arê Te dawiya wê negot wê derê jê bibin. mêze vê derê ew qas kes hene tev merak dikin ew ê xwazin piştî vê gotinê çû Wasa wê derê jê bibin.
جيب وكي كنت بحث نكر من بحث نكر مداوي نقول ev listike jî ew tire yani ya şermola performans ya. ليستكا ميرزا متينه Na wek şermola performans koma şermola performans eşit ki كوما شرملا performansı hemen de hevkariya bir yeni sahne rejitke. Bele bele. Sahneye yeni sahne bikartene و بهفره درفتن یعنی درفتن صحنه بوی کاری هاوی خوی تخبطه کردستان بگن لباتمان یعنی صحنه اه دکن بوی هاوی Sıhhat hoş. افجی تشتکی گلکی خوشه کومن شانوی کو تکلیه کوان دایبتی وان سال داوی پر خورد بویه دنابرا کومن شانوی یه کردی ده گلک خورد هیویه کی مزن ده ما یا راست من ايش قلت با حتى كان صار بري انا هاج دماكو ما بحثي هنري تكر تايبتي صانش بري ده حتى انا هاوسايا كان بشن هنري هنا او زيادتر بيش دنا يعني زيادتر تيم بهيستن يكش جوان موزيكا هناك ديتر ام بيجن سر دنگ و نظام تکنیک هناك ديتر درفت عنده ده جبوكو زوتر بلاو با ليوان دو ساله داوية تايبتي يعني بأوام دیتناکو از بینم شانو راستشی ام بیشن حولکی زحمتیه که مازن نشان داو زیادتر علاقه بو شانوی هیا ام به هنه که الگال اردال بیده بچین تو بگیری دیدی چه؟ سپاس يعني شوي كان جوت او تيكلياد نافبرا كومن شانو دا و سازين شانو گلک زیده بو اوه باندور لیکن لیش در وی ویجی تماشاوانجی البته اف تیکلی تنه نافبرا و سازی و کوماده تماشاوان و چاوا تماشاوان جی علاقه که مزن هیا پشتی وی ادبه باندورا او کیجی چه بو اف نخوشی ام قدخه بو هر دور ام دمالان دبون منکاری بو کاری خوب که دما قدخه رابو و ام دی ساعتن سردکه ام شانوی دکن یعنی وکه کلجانه که مزن ام هاتن و تشتی گود نوامه دم آبون ام دکن و ادبه تماشاوان جی بریا شانوی کربو نوسا و لیستیک ایوان کوماجی گلک سرکفتی درکتن و علاقه که مزن هیا و اف تکلیجی ادبه باش چه بو امج باتمانتین آمده لیزن ای آمده تین باتمان وانه و از چابش ممچنه مردینه و ج استانبول اتخوازن ام لیستکا خوی سرباز بر استانبول ام مها گلانه هارنا ازمیره کرمانجمه و گلک دخوازن تماشا بکن و گلک باش چه وقت گو کنان جی گوت اف تکلی گلک تشتکی گرینگه و تشتکی باشه تکلی هم دنا شانویا ده و علاقه تماشاوانن راست مثلا تبيشن يا هر تشتكي خيرك عن اوك قنجك ديتا هيا يعني او شرط النخوشي هناك جيت شوا بيجم تدي تشتك چاند بشت دمك تي آوا كرن ام بيجن چاندا گهدار كرنه چاندا تما شكرنه وان چاندا گرو سيرانه مروشيت شوين جانه وجد ابي مسئله هناك او چاندشي دارون اشتاندن چیکر حتی کوام بیشن چاندا تماشا کردن شانوی بریجی البته بو لدوی آسته دانه بو و خودی در کفتن اگه دیسا جسده میگرک دشتین قومی و ام بیشن قداغه کردن و دیسا نخوشی و سازین کو تنگشی هیلا آفراندن و هیلا اویدا ده همان دمی در رو شوان هشیاریه یعنی هشکی خودی در کفتن درخست نه و سهم به هیستیکه yani ew kişi çebas çawa bêjim ev têkilî mesela Batmanê ne tenin nav komê Batmanê de jî yani bajarê Bakurê Kurdistanê têkiliyeke baş çêbû di navberme de yani wekî ku min got ji Wanê her meh mesela em li hevdî digerin kawa bername xwe ava kir ê Amedê li me digerin hûn ê kengî werin bir yani veca nabêjin kawint karin werin hûn ê kîjan rojê werin dibêjin weke ku em jî bûne veca lîstikvanê wir ev jî tiştekî xweş e yani em dibêjin hûn em kîjan rojê bidin ewe em şanoya bajêr digerin یا مهی em gora veca bernameyê xwe jî li gora hevdî çê dikin نوسا او تشتكي قال لك وش تديت سازيك مثلا تشقص جيرو سركفتي بجي اگر تند ناف سينورن خدا او بك ليستكينوي ما هي ام بيجن باش دمك يتبع دوباره لي وقت كنت كليا قال كومن جدا جدا او بنقال سازيين جداين كو اوي كردستان هنا كتر ريبرتوار ام بيجن يا اوي برنامه ما هيجي
برفرهتر دبه او درفت جی داوه شخوا ایسا به تکلیت هنک هنک داشی هنک هنک چه وادشه هنک باش به او دچه ناوه باقی سرخوا از هدی دراکم باور کرد نظارم یعنی ترکم باق من ev demê dawî de min videoyek par vekiribû چما باقی yani yani bu wê navê karakteran jî girt mesela çima yani ez dibe bu wê bêtir hatim nasîn yani ew jî dema pandemiyê de bû herkes li malê bû me weke rêze fîlmeke çêkir û li ser medya civakî me par vekir weşand ê ku nedhatin şanoyê jî mesela şanoyê min nas dikirin zêde bûn li Batmanê lê ê ku nedhatin şanoyê jî min nas kirin bu wî karakterî min nas kirin navê min Uloma lê vega wê rojeyekî min şîroveyek dît hoya min digo qey ev zilam ji dil jî di şarediyariyê de şixulê dixebitê ez rola baqî de ez di şarediyariyê de dişixulîm û min henek de dîtibû digo yahu ev ji dil lîstikvan e ya min digo qey di belediyê de dişixulê yani lê ez dixwazim mesela karakterine dî jî bibînim ez carna tişna par vetkim ez şîroveya dinêrim ka çixas baqî nivîsandine baqî ve kêm dibe ji bo wê me hê çend baqî baqiyek du baqî ji baqî hêdî ez dîsa têm ser navê Erdal belkî rêze fîlmeke dî an di şanoyê de karaktereke dî çê bibe hengî bi wî navî edibê gazî bikin ê baş e em ê ew bikin lê em stranekî bêjin çê dibe pêşî ez bêjim bi destûra we ya me got bername Paşê, te xwe- tu qîma xwe paşê ja dora we ye hûn ê jî Piştî ku te bêjin got dibe ku em nebêjin. çima heyda dengê te zam hoş na estağfurullah ez jî hewil didim bêjim taybetî dibên dengê koçera xweş e gerek em li bata rêza hurmetê ji bo wê hewa te bînin na her yek ji we ji xwe berê te xirab kir destpêka beriya bernamê te got wala dengê hevala jî xweş e min got madem dengê pelda gelek xweş e Ê pelda. lîstika okê me muzîn de jî tu dibêje û ew klama got dibêje gelek xweş yani memuzin ji dengbêj reso dengbêj reso ji dema ku mirovê ji dengbêjekî serhedeyê ku bi nav û deng xurt e wêrektî divê mirov dengê wî an bêj bi dengbêjî ji xwe dengbêjî di nava lîstikê em bêjin vegotin û dengbêjî û ew ê jî heye wek we behs dişike tiştek ku sev kiriye demek dengê we xweş e em dorê bidin te نه ما بس دورة تنا tamam öyle deme em Ahmed Silîbî bêjin ji Mehmet Arif Cizîrî cara pêşîn me guhdar kiriye em jî hewil bidin dîsa bêjîn سجارة من هاي أحمد السليبي قوتي قدو بلاي دنياي بكبي خجل سر سیپانه خلات وامجا وامورانه وامجا
سیپان خلاطی واب مجواب خجل شنجرش در بیجید احمد سلیوی نچنه چی را حیوان باز کوی ما تو نزانی سر سیپان خلاط او خوی کشه احمد احمد السليبي خويتي روكي واني الزيبي من نقو تتخجي سجارة قوتي تنتي سانا نچنه شرا حيوان بازي كيوي خجا شنگه خجا شنگه کسیو که دلا ملا بنا حتی ناف تنگه حیوانه که به از حامت ما بنیا خلاده از الهی تبم حتی کنگه ای احمد احمد السليبي حياتي روكي واني زيبي من نقو تتخج سجارة قوتي تدي سانا نچنه شرا حيوان بازي كيوي من دوره خاکر دور دید بیت دشی آیلو آره لیستکوانی و شانوگر لی دنگشی ام بحثی اوی بکن تایبت بندی که آن ام بیشن لیستکوانی اوج بو خبات نوال سر اوازارو کاشی تایبت پلدا کنان کن لیستکن زارو کاداشی و چیش کرد یا و ما پیشک بحثی اوی بکن لیستک تمام دما کوان بیشن شانور direkt او amazın atı bir amro lej bu zaroka rebazın vaçnak nabara listiken hundlizin ve inş bu zaroka da çudahi haya ve zahmetiyen ve hana kiş خواشتره والله ايه زاروكا الاستكمالي زاروكا قال لك نخوش كيف هم جرى از قط نيستما nabara da zaroka çam داماد كيجان كوميد نابرا منو زاروكا باشا از tamam خواشتنا ki hayır از جوي الاستكمالي زاروكا او جمره عجبتي نظام شما كيجان كوميد الاستم بمشي جو الاستكا كزاروكا تي از بحيران اناليز وقتا از او كده ليستم زاننگه اديا باجر دليستم وقتا بردا بودم من او تو چا انالیزه مگو از نالیز تماشاوان زاروک هندی کو زاروک ما تماشا دکم بنیر يكون شيء حاسدك انت فكره دار بالي اج زاروكا قالك حسدكم لا تشتكي بيها اج وي طارزه حزنا مثلا كانانو بلدا زيدتر ليستنا او زانن او جمره عجبتي مثلا تلسر صحني تدبي زاروكنو اليكيد قرم كاتشوكو تدبي لبشتا يا كافشي اجي زانم بشت منه
او بهتر زانن جار جانا روجه بلکه 8 جاره عینی لیستکه دلیزن و جا یک گیج آره، دبی صحیح. لیستکه زاروکا زحمتن کنی تو بوم پیش بحث که پلدا اما دلی ما بس- دجاج کرد يعني جبركو از زارو كره يعني وان سال داوي درس دراما يجددم تايبتي پر pevajoyê ki girîng e ji bo wan yani lîstika ku te ava dikî divê aras her tim pedagogek wê lîstikê ber çavre derbas bike an jî wê metnê ber çavre derbas bike li gorî kîja emriye kare kîja zarok temaşe bike evana tiştê pir girîngin yek jî dibe enerjiya te pir zêde be yani tu nikarî esekî bidî xwe her tim hereket her اسکی tim çawa يعني بالا و زاروکا هر تم سر لیستکه بی نه her tim zarok zindî bihêlî nexwe wekî din ew bi hev re daxivin û tu nizanî çi dibêjî yani wisa tevlî hevî dibe wekî erdal jî got tevlî lîstikê jî dibin ew dibe na wa filan tişt şey bû tu nikarî ji wan xef tiştekî çekî yani her tiştî dibînin û müdahale dikin enerjiyekî xweş e jî هناك سرباز بهلی هناك هلی نونی و تایبت مندی دیسانا به لیستک تبی لیستک gelek cara wiha jî dibe ji xwe وکی شو ew بری tên ser dikin bi hev re direqisin filan bêvan carna wisa jî çê dibe gelem perî lîstik wiha jî diqede haydi werin em lîstik qediye hadi bi hev re werin çi direqisin filan bêvan جارکی من گوتناتا از بهنگم ببرم کنان شیر و شربت. از کنان من لیستکا سرباز دبونه لیستکا کولو تایبت و جا هر کس به مالباتا خوره هاتیه د سالن ده بلکه 100 حب زارو کنه و لیستکا می سرباز جینل گوری زارو کنه تجی تماشا کریه و جا لیستک بو لیستکا زارو کنه تف زارو کن و امجی ام سر صحنه جانم بهفدیل داخل ام کنان کام چپ کن زاروک دینه سر صحنه امجی یکی جور داوش مور از داوش مویالی ور حاصل بالشكل كي ما لیستک ام تام بقدینن تیراده که حوالی من یعقوب هيا داویه ده هر کس رولی خو قط که جبوک اف لیستک خلاص ببه چون که نلگور زاروک و زاروک جانینه ام دبی ام فری قط ام سر صحنه داخل ام فری قط کن ام فری قط کن ور حاصل ام هاتن داویا لیستکه تیراده که یعقوب هيا یک دریج امجی دنابر خودم به هر حال یعقوب جی تیراده کسی مزون جی فهم کسی مازن جی جفن نکشه تیراده مجی مگو هر حال یعقوب به تیراده خوشی ببره و ایلیستک بقده و یعقوب کتا ناوی تیراده خود دو و درش که دبیجه زاروک در دوره وید چند نخماوی او لیستک نقد بله اما کلجانا لیستکیا زاروکا جی هیا به من yani یه من آراست من جبر شرط و مرجان ما لیستکی زاروکا لیست لی قبض هری و درت کبی سر يعني دکی چطور زاروک بيجي تماشا مشغولي؟ دکن او تشتكي تشتکی صار فكرة دقوبي ده فكرة تقوهات yani ya من بچکی از وقت اردال بکی نفکرم جبر کو زاروک نزانم کت لیست تو بوان راب کبی او که با حیرانی لتا دنیرن و لیستکی فیم دکن و شیروه دکن و او جوان را دبا جیهانا کدن و هرتم لگل وان دمینه حتی کو مزنجی دمینه جبر کو تشتی کو زاروکاتی دا تدجی خبره یعنی از خاص که دیم گفت برای خلط نوی فهم کردن یعنی والله نیکولات هبو کنن در هنرک ج او که هاتش گرچی بو گرجی بود گرجی نه بوه هاتبو باتمان دما شانوی باجر ده او خالا مسئله که تکر دگو از زاروک بچوک دما پرووا دستینن پرووایا داوی رومeo و جولیت لیزن دگو از زاروکا ای بچوک بخوره بدبم درونم ام بواره پرووایا داوین تماشت کن تشتیکو ام نابینن او دبینن دگو بلکه به 100 سالان رومeo و جولیت حالو او صحنه کلاسیک رومeo توی بن پاجا جولیت دحب مالبات دجمن نیوه شوه رومeo خوش سر دیواره داویجه تی دنگکی بلند جولیت کادر که و اشتحست کم جولیت تی yani sahne که کلاسیکه دبی دمام تماشت کر اون زاروکی بچوک رومeo خوش سر دیوار آوید و جولیت کادر که بدر و زاروک دگو تف ترسیان دگو جلیستکوان را گوتنه نباکه ایتا حس بکن دگو تشتی که من ندید وادید بالا ما زیده تر هر هفته زیده تعرف تر. دکن جوی داره تی باور که من رولکی خراب دی لیست که زاروکا دا جاری کی دمی که دیسا من لیست را زاروکا تماشا دکر از یک کسی که خراب دی لیستم من دی جاری کی کچک بچوک جناف زاروکا رابو گو
قدال تكفى أجي قدا هما Oha tepki atıdın. قالوا شو كان ليه زاروك براستيجي وياكي بيجي Ve gotune tuş kala ben de var. يعني باش باكي ونا باكي يجي دبينا Can hem azın cişmanat beşin. Az برای او کیف و جوش همان گله کی کیفم جرته لی مگو براستیجی مجبر شرط و Rol مرجان kur divastine. روزی 8 ساعت مدلیست گله کی زحمت بو زوره Liste و kadar. تنی کاری بیجی مس ببورنه سیانس کمین من لیست خو از هی انرژی من هيا یا 80 انرژی هم کد از به انرژی بریزم من چنا با او يعني زارو كديرة أو كدبة يعني ما في نهاقي واجي يكدبة هي كو أصلاً. أنها كدبة ذي وجي ديسا همان انرژی تبدی وانی داویشی اللي حمو خبات النوج ديسا ام بيجم فاد جرج بو زارو كان تايبت زحمتي حلبت تايبتي واتا هيلا تيا زمان هي امي ورنا السروي سيدا بحثي اوا زارو كاكر بيجا مورن تماشاوان انتين اوي اردال قايا ايدي ام بيجن ناويك تليستكوانيا كرديدا ناويك هي سپاس خوش لي باقي بويا بنشتي نافته Disa. قبل هي الحكي تو تمام ام قالك تشتاش وكي تماشاوان قالك تشتاش و بندوارد كن قالك تشتاش ود بهيسن تشتيكو خيال المنع اصل تشتيكو ام بيجن هيلك جيانا ما ياكو كيم هبيتن ام ويب خيال دكن سر صحنه اللي سكوان تشقص جيانا ماجي جيت ديدا دليزه تدي تبحثي ليستكا بوكا لكيكر شوا جواتي بينا صديقه قالوا وقت الاستقبالك اردال چش تماشاوانا بندوارد که یعنی تشتی که تو تخازیش تماشاوانی خواب بهیست چیه گوتنک به هوا بیاد تو تخازیش Yani ev zaf xoşam diçe dema ez canan şirove jit xwînim mesela hinek henektem temaşe kirin qasket jî gotiye ev zinam ji dil jî lîstikvane ya an jî ez karakterekî dî dilîzim lîstikeke dî tên dibe ya tu cuda cuda lîstiye yani tu karakterekî dî tu zaf cuda lîstiye gelek yani ev tişt ev şîrove xoşam diçin et xwazim lîstikvaniya min bibînin yani ne tenê باقیه و از چا بجم ده لیستکا سرباز ده از خاچو دلیزم نه تنه خاچویا یعنی از لیستکوانم کی جان رول وره از خوازم و رولی خوش بلیزم و او رول او که یعنی بجبو تماشاوا نان سرکفتی به صح تبحثي اويكر سرباز كر خاچو ريبليك كتاو كنان هيا دوي داري دو تخازم وي لي بريا وي مادا ما برس فكر تخازي تشش تماشاوانين خو ببيس وترك مجبوط حاضر كريه اشترا و ام جوي داري ببيني كال تماشاوان چد بيجتا بلكي تشتي كنت تو نخازي ببيس اشتراك بلكي كو وترا ما حاضر و ام تماشا بك كو داري دسكي اوه ملی گورمه ملی چاپ ازم پورام هی هنگی يقين توي بری بلکی 12 ساله 11 ساله الزاننگه ما شارداری از وقتی لیستکوام تو وینه تماشا دکی لیدنر چه هستکی yani he nunu dest şanoya kirbu az nav ekibe ke profesyonel livrdiliystem az zede evkubum yani tiştel ariye şanoya az him bum livri yani dem nexweş bun le zaman az alure el afyone ma afyon zanenge melur xwan zaman jber ku Tirkiye bu az nerahat bum ما شاء الله هكذا راحت بتدي شاسك ام بردوام بك ابجي خو yani sahne el batmane dema hey mennu vetkir inşaata 2018 نشر نكات هي جواني نبي مش بيشكريه اف الاستقبال انتساء ev jî yani sahne ne havale me Serdar û Mehmet تاش ما بوري خال قال خنينا ve listike de me ev por car cana yani kardani le vegana yani zahmet bû ji bo min شما ejber ku ez almiya poram tune ام بردوام بك
ev ev qîrîn ev wêneyeke erzan xêrine te çekiriye na wala mixaletiyekê min çêkir ji min re şand got kam tiştekî hal û çêkiriye min got aferîştir saata xwe xweş çêkiriye çikete ev ê dî çû me da yekî nadê me ji xwe yek tenê ma ya ew ji bidem lê bi kêrî xwe nayê wa ekêrî bê rodî ku navî rodî bi kêrî xwe nayê xwe wê rojê ew hatibû roviyek hin mirîşkê me hene li wir berê roviyek hatibû mirîş xwarbûn me li kamerayê nêr vî derî ji war vekiriye yani çêm ew yaniye got ji ber wa Biparêze. biparêze derî ji war vekiribû hinek hinek dinya nedîtî Dünyada değil. baş gelek gelek xweş gelek xweş bû Êca tiştê ku tu dixwazî bibihîsî lê kêrî şê te nehê dibê destên we xweş pir baş şey bûye ger gotin Gotin. gotinên Tirkî kêmtir bikin baqî he dîsa ez bûme Bakê. baqê navê min tune hinekî xwe zeîf bike wê xweştir be serkeftin de lan herkesê rû vega ez hewl didim ez ê xwe zeyîf bikim tahul didî ez- dine be zehmet ez li malê jî ez ji rengîn re dibêjim kengî pişev mi got ez birçî me nehêl ez xwarinê bixwim derê min xwe dikele baxê mas çêtkê xwe li malê şîr ji me re tê ji gund Evet. rengîn mas çêtkê ji me re kaseyek mas dide min vê basît ez ê xwe zeyîf bikim tu nihal derve dixwe na na li derve Ya. naxwim Wê derê ji baqî mêze ew gotinên Tirkî tu wê lîstikan da kart dînî mesela di nav lîstik Kurdî ye car caran lîstikê yanî peyvên Tirkî tu ew dîtî zanebûn na dizan çime ez best, zêde çi- kartînim kena kêm kêm em bêjin ev şîrova ji min re nekiriye de ew kê de qet nayê bîran bi bername hinek hinek de ê Tirkî demek nayê ki ew dê ê berê mesela hêj baqî îş he baqî Êş îş ev de hebû xeber ev ye şîroveyeke xweş kiriye navê te çi bû vê mişvîr kir vê beşê de دوێ بەشێ de Cafer bû Cafer Qarabaş Cafer lîz dîsa ji te re dibêjin erê ez Cafer jî Baqî. dîzim bawerkim ew baqî hema dî her baqî ve em min carekê li ser medya civakî min nivîsan bigo ez ne baqî me ez xwe aciz jî nakim basa yekî gotibû na tu baqî tu şaşî tu baqî heya te jê tune E tamam carek dî rêya bername bêjin Lê artıyekî vê meseleyê ye ew herkes êdî wê tîpê dinase. erê baqî Taş em mê derê dîsa bînerên xwe re bêjin ji kerema xwe re êdî nebêjin baqî tiştê dî Allah wê rojê mutalib wê rojê min yek dît li Batmanê got navê min jî baqî ye û min jî xwe negirtim got baqî avê min jî xweştekî xweş bûye em berdevam bike ev İş a ev. îş ev e beşeke baş bû ez bûbûm baqî Qarleyone Heke bêjin te baqî Qarliyone tu dê bêje bêjin berdevam bike ev ev jî beşeke diye em çûbûn zarokatiya baqî ew ê li ser çirçir makînesî baqî ye ev jî ez bavê baqî dilîzim bavê baqî ev jî baqî Qarleyone ye Qarliyone vêca ew temaşe nekirine ew fîlmê Godfather mala Qarleyone dûr de navdar e ji min re dibêjine baqî qaryola qaryola dibêjin tişne dî dibêjin te hatiye wisa berdevam bike ev jî ji bername hinek heneke Hinek dîsa heneke. Cafer Qarabaş skeçeke gelek baş bû lê ew zikête rastî ji gotiya zeîf be lê zikête tam ewa tiştê ku tu dixwazî Goriye. rex nebikiyan ew bikî ji ber ku ê ku zêran û nizam pesnê ew ê de tim zikê we gerek mazin ev skeç jî em mülaqat mülaqat bû. skeçeke gelek baş bû hatibûn tamam tev temaşe kirin gelek serke Berî zayî Erdal. ev dema min Afyonê dixwand fîlmê Arok hate kişandin ev dûr de lîstim weke fîgurasyonê de bû ji şanoya me jî lîstik van girtin ev jî di nava de bûm evê carna hevalê min ji qestî par vetkin li ser
مدیا جواکی پاروت کن یکی البنه نویسند و یا دگو اف چخا دش بیته اردانا بیا از بیازم باور نکن اف جدی ساجوه ستیه یا آروخ یعنی بنا باور بکن الیستم دورده نه ام باورت کرد ام شاهد اف جو خوشکو برای منی هی هسکیف هبو خاب ساعت مخابن اف دش بی کی کنن باویته باور نه باویته حسن خیا. جوانتیا باور نه ایشه ویدا گلک تو بیجه از باوی خواه اصل تلیزم اش صدی هفته هشته حتی کدوی داری دا پری لیستکوان تشتی که رولا کدکن ام بیشن زیداتر اوا باوی خواه چما؟ يعني باندورا ويدا ماكي سلمى زي ده بابي من كنان گل کی قومی کشی يعني كنان جزاني تقول يا بابي من ناحية تماشا نكتنا فنهاد بيبات كي مراق بك كا چوا ولا تماشا بك اسود باوی دشبه قرختره کی چو وسا ابسورده وسا ولا يعني النظام او اطار زكوي هي مثلا جانا تشنا ازويل كولان السكاكا دبينم مثلا ام هفدي دبينم دبيت شت كي از برسبا ويدا مثلا خود راكم لازم اتشويا لما نحس تشويا او ياخذ برسي ودتش شدي كي بك واكيبا كوي او كهيا اكيباوي تعزيه كيف زاش تعزيه اما دبي بلا تعزيه شي ببنو اما او اخر صبرا وانا هاي دما تعزيك كنا بالهفدي دغن بك تعزيك تنا مهارن عجيب بابي البته بيه اوي بري ايه جوانتياويه دشبي برايم من دشبي ريناس نوصل يعني ريناس دشبي راست راست سنبيلي ريناس هبل ولا بردوام راست بك ابجش ايش ابجي او بارقا كوما او كشان ذكر اي شبي بابخ او كي وين دايكا تشمت هبو شو او دما ازور غدي دايكامجي بيش مابو حوالا قمري جلوربو تو دايك ايش دايك اخرت بيجي حوالا قمري ايش كان جيدا وصا شنقا وزان ايش كده هندي كنت صان خالي من رحمت لي رحمه خدلي وي او حوالا خرج يعني ججنا خرج دغو حوالا هوليا و خشكي خرج دغو حوالا قمري جمارة دغو حوالا اردال او دنام مدبو او ناف مالبات ده مولو داخفن از دگرم دی خود به حوالا قمری تچت که به باشم حوالا اردال تچت که ايوه استقباليات حزتك حزتك او ته تماشات که و خوشاوی جیت شه او راجعم چوبونه نخوشخانه ام چون من يعني مناز دكن لباطمانه دكتور و الوريد خبتين ات بخيراتي كا او كا هيا كماسيه كا هيا بابي جاش خولو كيف عويد هذا سريع بالله وجا مگر نوی ما بحثي سربازی کرد متخواست چند شیرو و دیترین کل جبوتا تین کردن اولی که لیمو از دیدتا انا باشن قالك كيفامش او كاراتيه يا رخنا راتيه قالك نوسا صحت خوش یا کیفام قالك كوي هات سرباز دا يعني دیساش تماشاوان را بیشم بینه را تقص درفتن و چه بین و تماشا بکن تشتکی قالك خوشه قالك سپاس کنان تایفتی توی اوه دا بوی رپلیک زیده تر من جه حس کرد و اگه سواندم زحمت بوا چی نکم ام بوی رپلیک الوی داری او بکن كي اوا بتشرنا اوا كاركتر قد ليستم بازني خود دا کاراکتر دزابو به ام بیش متقول شد كنان براستي جي دقوت خاچو پر سرکفتیه دگیدی کشایه وای وای میره گرم که شیره بتشرينا پشتکی میرایه برده بني تعرده شورسن بلوی نابره هاهو و چپ بچه پاویه جاوه خواه کرده جاوه خواه گرد پکینه ساعتا خوش دلای خوش بو اما اول وجه تماشا بکن من
از قبول ناکم دوی اف جی بوکالکی رپلیکا که خو بیجه مموزین نه بلاش مموزینه اما ايش مموزینه تقول يا دنجي پلده گلک خوشه ام سترانه کی پلده بتن کوتار بکن ليه رجع من بكن. وك ما موزينة شوا انا ما لا، سترانة نورمال ها مموزینه داخل او كريه دا اثبات ها يعني وا تمام باش راس نشته از نظام چی بیجی ما بس نظام اردال نام گلک سترانة بیجی اردال گلک پس نتدا افجی جبوكو ام تشتكي بيش گلک تشتك دستي که از بدن مایکل. هلدان Yedi boynarız, yedi boynarız. Refik kevan, yedi boynarız. Liser dolan şinbun heriz. Ferhi kevaya kevboyneriz. Bikleylani cani teri. Bikleylani cani teri. Güzelim dege bu ne bu ne? اردال كيم قوتيه زيدانه قوتيه مگو دنگه و خوشه و باور نکش كيم قوتيه زيدانه قوتيه ايش خو گرك دنگي الاستقبال شانو وجهنك تنه دنگه کنان نخوش از كنان اوم يعني بمش شكامن تنا ياش بووي شبر كوچره تمام Piş rastlayıcı بنير başı. ناخذ لي صدمه ويش بوكو دنگي وخراب نبا بنير ناخذ تمام صحت باش يعني راستي جبو اويش خو هون الاستقباني پرورده يا دنگيشي اووي هي پرورده يا دنگي دبينن ويا ديافرام وجبو كو دنگي خو كنترول بكن ام هناك بحثي اوي بكن وبحثي درفتين شانو این کدامانه خوشی دادم لی جبو قادا شانو تایبتی او پرسکریکش بریداش يعني تایبتی کردستانی تم هبو هيا دادید نوک کنسرکی موزیکی و تو پلاتفورم در فتن تین پلاتفورم آمریکانی جدا جدا هنر خواستران خو موزیکا خو پیشکش بکید او تنه سالن دوی هاي مش اوه هي لي جبلي ام بيجن صالون جبو شانوي تشحو جايه كيما سيكو هون هر زياده هيستكن تشيه صالون تمام تنه حيراتنا مبزوريه نوبي تدردو كلمة تبع النبي تمام بلا كان انت زياده خمگين بو Yani şanu taybeti develi istikvanın perverdekiri hebben. Pır kim hene dukurdi dal istikvanın perverdekiri و جوی قاده درچونه و وی کاری بکن گلن پری ام تایبتی دکردی دا بهتر ام ددن دو دلی خواه یعنی او که ما تونه مخابن دبستان ما تونه نه شانوی کردی دوی هلی دا که ماسیه ما هنه یعنی بلکی حال حاضر ند دسته ما دا لی تشتاق ها هی یک جی الاستقبال جنجی زو نایم بدست خستن و یک جی جشانوی را پرودکسیون لازمن جشانوی را جبو لیچونان مخابن پره لازمه گلک تشتین وها لازمن اب در بدست خستن آوان گلکی زحمته يعني قابت تولیستیکه که در دخی کو بچکی دا قورا وی هبه و تنکاری بنی درکوی دبه مس يعني دبه دردك دن و تراد بي كونسبت خود بهريني تشتا تدخوازي درنا كذا يعني اب زحمتي كي
او که دل دخوازه گوتشتی وها نینجین لی مخابن حال حاضر تشتیم وی آوایی هنه د لیستکێکی دا هون چ زەحمەتیان دیکێشن مەسەلا te behsê ew ê kir te behsê kêmasiya lîstik vana kir میناک امین ها لیستکی که بلیزن جبو دهاتوی جبو پیشروجی ام یا راست لیستکوانان دگرن لی ام لیستکوانین کو لگوری او کن من نابینن لگوری تشتین کو ام دخوازن جبر کو شخوا لیستکوانین کرد بجمێری بەلکی سەدی نەبورن یعنی ji bo bakur dibêjim qerebe ev hejmareke gelek kêm e pir kêm e yani em Tevî- şêbêjin ser vê gotina te gotina te şeker ve dibirim û şerbet jî pê re mirov dikarî bêjtin şanûa Kurdî heye dibe ku pirsekî hinekî ew be çawa bêjim giran be mirov dikare bêje şanûya Kurdî heye erê lîstikvanên pir jê hatî hene serkeftî hene em bêjin komên serkeftî hene ê ku karê Belê. şanûyê dikin lê şanûa Kurdî bi min tiştek diye بله yani ev mijara nîqaşê ye me nikare sedî sed bersivekê bide lê ya girîng ev e bi min şanoya Kurdî belkî halê hazir xwe ava jî dike yani mesele pêvajoyek e an hatibêjî heye an jî tune ye an jî tiştekî em bêjin tarzek şanoya Kurdî ev e nizam şêtidî cîhanê da êku taybetî rojavayî em halê hazir hatiye qebûl kirin lê di Kurdî da ew çi ye mirov nikare sedî sed belkî bersivekê bide şanûya Kurdî çawa şê dixwe bide îspat kirin qebûl kirin Bin- an jî bi çi Yani- şêweyî dikare xwe bide qebûl kirin ji ber ku meriv dikare biçekî li xwe vegere ez biçekî wiha difikirim dema tu li xwe vegerî li destanên xwe vegerî li şêwazên ew kê bigerî yên xwemalî bigerî ew şax dibe ku bê ava kirin dibe ku Belki pêşketinek jî nivîs çê be tekst tekstêmeyê Erê, Kurdî tekst, zêde he- bibin helbet û ne tenê lîstikvan mesela ez bêjim aliyê teknîkî wî jî kêmasî yani ê ku em diçin ewka ji bo tûrneya em diçine cîna em pêşî de xwarê xwe dideynin em lîstikvan bixwe û em ronahiya xwe amade dikin û ez bêjim em her tiştî amade dikin enerjiya me namîne bêje ji bo Belê. lîstikvaniyê yani ev jî kêmasiyeke mezin e ev û ev te ew pirsiya te got yani çi kêmasî hene ji xeynî salonê ji ber vê jî demek lazim e divê demek û aboriyek lazim e û perwerdehî bi zimanê Kurdî belê helbet gelek lîstikvan hene mesela Kurdiyan qelse dema derdikive ser dikê ev ya eloq beloq Xuya dixuye û yani Ji ber ku mixabin perwerde kiret ne- distekine yani ne ew bi ya Kurdistanê. lîstikvaniyê heye lê di zimanê da Erê dixetime nikare bi zimanê artikülasyon pir xirab dixuye diksiyon xirab dixuye ew çax yani rûnanê tam û yê ku temaşe jî dike vêya dibîne ji ber ku şano tiştek wisa li ser wê dikê li ser wê çerçoveyê çi bi qewmete dibînî yekser temaşevan yekser temas dike dibîne yani dexeletî jî nefes kir û dibî di nefes distîne ew dibîne Dema ez vegeriyam ji zanengehê Kenan miştara got û min got hê nû ez va bi salan şanoyê dikim hê nû ez xwe li mala xwe hîs dikim ji ber ku ez bi zimanê xwe dilîzim zanengeha got min dixwand bi zimanê Tirkî bû tegelek perwerde lîstikên ew ê de ji ez dest yani pêkê em bêjin yani ji ber ku ez şanoyê dûr nemînim ez mecbûr bûm şanoyê bilîzim lê lûrê derfet tune ez nikarim lûrê Kurdî bilîzim ez vegeriyam me welat û bi Kurdî şano dewam kir ji bo min ez xwe rehettir hîs dikim çima ji ber ku zimanê dayîka min e ser vê te mijara wê vekir di şanoyê de bextewarî He. çi ye hûn çawan lîstikvanek çawa an em bêjin komekî şanoyê çawa bi çi bextewar dibe heldaş beref pelna pêşî kerem ke باوس yani şanu cî bextewariyê ji ber ku yani di şanoyê de quralek waye dema tu ketî deriyê salonê divê tu jiyana xwe problemê xwe
her çi be wiya li dervayê derî birhêlî ku tu bikaribî têkevî wê tempoyê. Yek jî piçekî şano bi civaknasiyê re jî eleqedar e. Her karakterek civak yani kesekî ji civakê ye û her karakterekî dixwînî analiz dikî wî çi dibêjin yani dihûnînî fehm bikî ji xwe tu bi xwe analizekî dikî yani tu însan dinasî, karakter dinasî, psikolojî dinasî. Evana hemû her roj tiştekî xwelte zêde dike û yek jî di şanoyê de hevaltiyekî pir ecêb e yani îdî tu ji ber ku gelek cara tu bi hevalê xwe re pir zêde dem derbas dikî, tu bi wê re rolê ecêb dilîzî, tu nikarî bibêjî dema tu xebatê de tu bibêjî ka ha bira ez wisa bisekirim. Tu nikarî xwe bijdînî yani divê tu xwe berdî. Ciyê ku tu xwe berdî ji xwe ciyê ku tu hinekî azadî her awayî de yani mesela teknîkê xebatê jî wiha ne divê hema tiştê saçma bêje lo. Yani heta divê hema bêje heta ku te ji xwe re rêyek dît. Ti carî bi carekî çê nebe divê tu li nav hevxî û nav wê navketinê derkevî ca ew proses gelek xweşa me diçe. Yek jî yani mesela ziman jî tu xwe dibînî yani tu dibêjî ki ev erê ev ez im. Erdalgoya wek ku ez mala xwe bim. Zimanekî din, qalibekî din e, laşekî din e ama gava tu bi Kurdî dibêjî ew rabordiyekî laş jî heye, hafızayekî laş jî heye. Nas dike wî dengî, wê tonê, wê hereketê nas dike. Ew hinekî tiştekî tamekî din e. Ne olsa. Wê de me Musa bipirsin. Bextewariya we lîstikvana ji bo kê ye ji bo çi ye? Yani ji bo çi xema we ji bo çi ye? Heta ku em bêjin erê wek lîstikvanek Erdal got dema ku ez temaşevan dibêjin ev lîstikvan e. Çawa bextewariya we ji bo çi ye? Hewldanên we ji bo çi ne? Yani ji xwe careke dî jî me got bu derdê me ziman e û ji xeynî ziman jî belkî hatibê serê we jî nizanim. Her tim dema te dibînin tu lîstikvaniyeka baş dike divê li var e nemîne. Hara Stenbolê, hara bajarê mezin bilîze. Tê li wir baştir bê hara Ewropa. Yani ji bo min bextewarî belkî jî li welat ku ez şanoyî bikim. Bextewarî ew e. Erê derfet hene lê ê ku pişt me re werin lîstikvanê ku pişt me re werin bile nebêjin derfet hene. Ji ber çi ê ku pêşiya me lîstikvanî li virê kirine derfet dîtine lê çandeke şanoyê jî li virê çêkirine û em jî rehet karê xwe dikin û bi zimanê xwe dikin. Yek jî şano hinekî zîndî ye mamoste. Mesela gelek kes dibêjin ya bu çend car te hema lîstikê dilîzî te aciz nabî. Her lîstikek enerjiyek e. Her temaşevanek enerjiyekî didete û her lîstikek ne heman lîstik e arast. Ji ber tamek din e. Temaşefanên cuda Hatiye serê me tema ji ber wê em dikerin. Ema çend cara ji me re dibêjin hûn her hefte aynî serbaz dilîzin. lê temaşevan diguherin. Her hefte wext diguhere, zeman diguhere. Enerjike tu diguherî. Tu diguherî. Diguherî. Şert û mer jî bi tamamî diguherin. Ya ji xwe dema ku tu niha em bêjin serbazê tu îro bilêzî teqes deroniya te ya ku carek dî heftek dî pişt wê tu hezar tişta belkî Erê. bijî Elbet. serê te de bimînin tu bi wî tiştê ku tu dijî piştî wê serbazê carek dî tu dilîzî. Em ê veterin peldayê û kenan jî hene. Em ê wa jî ew bikin. Hêla te ya stranbêjiyê jî heye car cara tu romantîk Erê. te peldaya ew kir Ev ev me gerek dagotin stranekê tê jî jî te bidin gotin. Vêca paşî stranekê ez ê xwe biceribînim dîsa bêjim. Tu nikarî filtî. Yani nikarim bifiltin. Keça perî. Weka weka karakterê baqî ev stran jî ser me rûmiş. Yekser da Keça xwaze tiştek dijî. Nazê bêjim. Eger tiştekî dixwazî bêjî. Ne dikarim bêjim. Hem fayê bidin Dengê min jî nas dike. Fayê bidin. Keça perî zaf şêrînî tuyî gula dilê minî bisk badaye çav kildaye delala dilê min bisk badaye çav kildaye gula dilê min çav xezalê tu nazikê
دلی من چاو غزاله تو خوشکه گل دلی من ماما خلام وایت صد ساعت خوش ساعت خوش بجی normalde وقتی از به گلاد نمن الرنگین دنیرم به نفع دوباره ملتا میزان نزان وایت من چیه بالا میکشم چه مال میدونم بابا از بلا ناوی من رنگین بیتن حتی دستران قدم و تشتکی دیش از بیشم وقتا بری برنامه بد نافدار خود خبر داد گم مسعود ثانی هم شنو میری هفدینه مگه هر حال زانی زانی نه شنو میری هفدینه زانم حوال هی تمام حوالی هفدونه تمام باش تماشاوان جنس هم بره بزان بین یعنی بابا حوال هفدونه ادبه ارکستر جنسانی بود ما باور کرد ویدم هم وترا هلدای Apelday. نه دورا وتره تیت نه دورا ستران گوتن تیت نه نمیشه بکن Hele zaman çmal vere. نه نه دور بیت همه طبق قدیم ev ji lîstika bûka lekiye yani skat şunu hune yan nû ku me droj berê premier kir bale ev diya min e mala me li Nazliyê bû piştî salê notî gundevala kirin em bi goçî Aydın Nazillî kirin çend sal zarûtiya min li hûr derbas bû ve vedem koçi aydın me koçî Aydınê Niha kirin ez li malbatı Aydınê batmayın. mezin bûm paşê min vegeriyan warê xwe dîsa dayîka min heye slava şvederi bu dayı kateşiri zor spas o bu dayı kubabın erdal jime galaksi ev jî fotoyek lîskek zarokka ye ji maxiyajê diyar dibe merhaba zarokno herî ev jî ji bûka lekî ye pelda û bukaleki paşe ev tu yan leke bu kale a paşe ya paşi leke Zor dişi bile zaman be. her dur leke Her dişi lek diseknim. Ev 2012 listika dinava dinikande. Jineke ku her tem işte derte dervayı Kur'an-ı Civaki جرد بجن أبلي ديني أو جد ديني تيا خو تيناز ما نتخنوا دنكان يعني bale وقت دنكان دا تشيروكا خود بيجه أبجي شاگرد مبون مبوار لسكك شكر بو 2017 لآمده خوش أبجي دما از ev tuyi zaman أبجي للنازل لي بو دمي مالامه dişbe kenan pori hesap nek اه تشخافو فطاي مزارتي يعني demiş أبجي tu bave xutki نا هو أو كريابي منه ليست كمالي جزيري فليست بو kenan tu kenan أزو كمان ev bavar kim hiç dema şanu bajir نا لموردم لموردم. للآمده bale bale همشي أنتون شوف آيه el batman öyleyse نا أبجي الموردم يبا همشي ليست كزاروكا kenan ha kenan tu çat sekni seriyor Lebner marifet emini usan az bejin tamam program tune le bejnam. işte bername direk kere همشي شي ليست كدنا بعدين كرانده بو Ya şanoya شانه bazı. باجر ده سلطان فيلان فليست بو Ama هندك وقتی و کوشن جبر کو جبو کنان خواهنک غریب پیس نکه Ha no no. بس بس احتير بس كثير هبو Fakiyet İran biliriz. او تو قرآن ادخيني Bizi ديكي حتحبو تدور ده Süleymane Dönekil. سليماني Dönekil. دونك Silo. توي Evjus. مكان او خاني كنت ليزن
او صحنه حمو صحنه دكوره أو او كده. من السينما يلمس كونه هبو ورش باتمان اري راسته الجو دري ما بدي اجي دو بشك ج استكا دو بشك افتوي كده ملي دن بابي منه او دنجي قديك ي اورتي نا ملي دن يا بداري مليدن ابا داره سالا چند سال برن المهم نوتو ششو نوتو شش گوندی اه تبيرا گوندی خواهدی کی ما زوزان قد خبوبون ام هاتبون گوندکی أي جوار گوندی تا بودن تنه بوش کوچر گونده گوندکی باتمانه ما مولور جوار بون نوسته اجي ازم خوشكه من و بابي من چند خوش کو برانه ام حشت سي خشك و بنج سي خو برا بنج خشك هر تمن دریج و سر سپاس استكا كابيل كهابي کی جان لیستک كابيل كهابي بابوچون من خشك بابوچون يا خشك. يا زاروكا بابي ناوبرا وإذا ما دای- برام هناك هوي اما از مجاری بگارم ناوبرا لیستکوانیا تو و ناوبرا دایکو باوی تا شما چه نیست دایکا من جارتي بابي مجيتي لي از دليزم او ليستك بشكي سري دخامه ابشترا غازيو انت اگر باش به وصلتين yani تقایل کرنه اه باش راست نشته تين اللي قابت جارا يكم دايكم هاد لما تماشا كر جارا دلی- پیشی وقتی که تا بریاره لیستکوانیا شانو اینا چه برتیک نشان داد کاریم خوش ولی دی پیدا کرد نزان نا قد او نكرن لي نزان بون تام تشتك شاوي بروجك من دياخو بخوند هات اجي دليزم جي كده وككو هناك جرتينا اشكنجه بمثكن ايجاجي خوتا بجمع عردي وك شوال مخستن يجي النار تماشا دي يقول اي والله ليخستن دنجي من هاد go ده ترسياج بو اما دیستاش وقتی او بکن بله دبا لیستک کی نو باور کم دیده جیش دیگر نه لیستک ریزه فیلم بله ملکو نوسته چیه هون چی بوم بیچک بحثی بکن و جا هیدی اما خاطره خواب خواستم باور کم ازو کنان يعني ايه بلداجي تيدا ليستبونا دو ريزا فيلمي دا لي آره بروجي كوي شانوي هيا جبروي باور كوي تنا بيد ريزا اري فيلمي دا مخم ازو كنان ديسا او تيما ايشف يعني صادي نوت ديسا او هفالو ليستكفانن وكا تشيروكا كا خواندكاري زاننجهي امي تشيبكن ازو كنان جهيم چند باشه؟ 13 بش 13 باشه ليه هم السيناريو نخوانديه نلو كنا يعني من ام چند بجاري زانن من چند من یک دو کی خوند بلكي مقبول جي نكن يعني جبونكو قبل دنيز نبيزة شرطي وش نکنه شرطي ما اساس تمام بلا بلا ما بقبول بني فاتشو لا يعني جو بني فاتشو يعني جو بس تشوا بيش نه شخوا جو بروجيكت نبدل تبي تشينابي يعني دفيت وي تتش حزبك يعني راستا. سيناريو حزبك و جليستيك فانج كومي بدلي تبع. بدلي تبع هرتشت يعني أين موسايا بلكي قالك مجار مابن ومحسكر باخر حتى كو دخوازش در هنا روجي بكن ام ساعات نفدي باش قالك كيف خوش قالك فرس شي ومجار شي كلمه دمان حتى جارك كتي خاطنا قالك كيف خوش هر يك جوا طيبا وك هر لیستکوانه که جبو وك هر فرده که کسی که جبو زمان کردی چاندا کردی و وی ملتی و ولاتی خباتی دکه زحمتی دکه به کیف خوشن و سر بلندن يعني اكسباس تتخازی سری دا تخازی سلاو خواه بو جیه کی ریکی تخازی خیالاتا چیه لیستکا خال کی داری بلیزه وسا چند هبوک اما خاطره خواه خازن و لگل سلاوه که تتخازی ریکی كوتنا كي تشتكي داوية حبيتون حسكن بيجن وماش بيش كده بتكون بيجن دمام هات الفيرج براك واتن هوالك جو جوانين مخموري قالك اشتا حزدكن
خوازم کیجان قمره سلاوی خوشواره همو بشینم قامر همو قمره من اسلاوی خوشواره دشینم جوان مخموره را و کترفت چی ببین روش که خوازن هرن شانو خواه لور جبریز سوزدا خوش بیر نکن مثلا و خوشان روش که ببین شانو از جبریز سلاوی خوش بچم نمیسته و تشتک دی خاص بیشی تشتک خبر يعني جالك سباس كن جبو ميفان داريا و ام كيف خوش بون برنامج جالك خوش بو جالك سباس دلیوه gelek spas şebeke gelek hoş bu ji boy me jî ji bo mazûvaniya we jî zor zor spas boy hevaleyekî bê jî مالیا با ارهبه مالتا آوا گلکی کوچرو. سپاس اردال گود خوازم مخمور بلزم یا نزان مجی تو سلاوی خود خاص بو کی اج باجار سلیمانی گلکی حز دکم یاراز مجی دخواست روز وکی لور بلیزم شما سلیمانی حدکی از قاسی شش محل ور جیام ایلا زمان داشت هنک سان دبا او مثلا ارگاتی و زایند و آراست من اوکش چند کردیاتی یا درجه گلک حس کر مثلا درد کبیش در و ناو بازاری هر کس وقت بجلی کردی داخلن بو کردی يعني هم جلوان هم جوسا داخلن گلکی خوش بو و نزانم گلکی خالوی داری آزاد هیس کرو بس خوازم سلاوي خوش باران واجي بشينم تشت سلاوی تا گشته چه گاوه دا ام گلک دوباره گلک کیف خوش بون و هر بی کیف خوشن و دو کارو باری ودا سرفرازی و سرکفتنه دخوازن هر خورد و صاب حیزبن جالك سباس و برنامه نو لیست نو و سترانین صاب خوشک دستران بو من گوت لی امی به هفره هری داوی و باشه، دبیر. صاب خاطره خواب خوازن دیسا باش. سپاسش بو حوال الارکسترای دا و مر حوال تنیا دیکن و حوال پشت کامرای هر کسی کو ما تماشا دیگه و هفته جی و وقت خوش ما رفقان بینرین هیجان وقتان ام سپاس دارن و منتن حتی برنامه یک دی حتی خلق یک دی ببینن خیر و خوشی دا امی سترانه که هونه حوال تنیا بکن baş و خاطر قاسیش ما خواب هات. خوازن ام بجربين نفس دمي وخوش و گشبه